Silav êvar baş hevan nû çend nûçe me amedekirine ji bo we dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Pêşî em biçin Tirkiye li wê derê îstîfayên pir ciddî hene ji nava CHP derbasî partiya nû dibin Özgür Özel. Mesele çi em binêrin ji Rojavayê Kurdistanê hin nûçeyên balkêş hene milletê me Rojavayê Kurdistanê rewşa aniha ku em têda ne li Sûriyê qebûl nakin. Ev cure entegrasyonu, ev helvesta revebrin hükümeta demkiye Şamê, müdaxaleya devleta Tirkiye qebûl nakim. Li bû tevgerekî heye li Rojava, dide min pêşme de wê derkeve holê. Yani bi vî şeklî nameşe, aniha devleta Tirkiye bi tesîre. Ez ji were vê bibêjim, beriya her tiştî. Colanî bi xwe alîgir e ku problem hal bibin, Heqî Kurdan were garantî kirin ne li dije bi qasî ku em hîn bûne. Lê dewleta Tirkiye nahêle. Dewleta Tirkiye hem zext û zorê dide ser hikûmeta Colanî hem jî zext û zorê dide ser çeteyên xwe ji bo ku êrişê ser Rojava bikin. û hem jî revebirên me ê Rojavayê Kurdistanê xistine bin zehmetiyê bin zorê ji bo ku vê entegrasyonê qebûl bikin. Lê kesekî qebûl nake. Yani tüv ferdekî li Rojavayê Kurdistanê vê cure entegrasyonê qebûl nake. Yek însanekî nikare derkeve bibêje ez bi şik û goman lê nanêrim. Dilê min rehet e, ez azad lê dinêrim û ez qebûl dikim. Yek ferdekî li Rojava hûn nabînin. Herkes bi şik û goman lê dinêre, herkes li dije û herkes alîgirê azadiya mutlaq ya Rojavayê Kurdistanê ye. Yani Rojava xwe bi xwe birêve bibe. Madem Musa'ya çiye astengel pêşiya me dewleta Tirkiye ne? Dewleta Tirkiye nahêle. Ji ber vê yekî anha rabûne kon, çadir, navêlêkirine çadirê şer çima? Dibe ew şûr daîma li ser serî te be. Wekî tehdîtekî. Ji bo te mecbûrê entegrasyonê bike. Entegrasyona çi? Tu çi ku? Ma ew însanê ku aniha Şamê bi rêve dibin tu nizanî çi ne? Ma kî ji we bawer dike ku li Sûriyê demokrasî pêk were? Ya vana tiştên xeyalî ne? Yani pêkanîna demokrasî di nava me de jî tiştekî xeyalî ye. Yani em jî nikarin pêk bînin. Çünkü em nikarin ya ne mantıqa me têrê dike ne jî şert û mercên me müsaîd e ji bo ku em demokrasiyê pêk bînin. Dewleta Tirkiye ji xwe ji binî ve nikare demokrasiyê pêk bîne. Yani Şam çiye bibêjî, demokratik bibêjî, Türkiye demokratik nabe. Çima? Çünkü Türkiye demokratik bibe pêşî Kurd jê fayde dibîne. Dewleta Tirkiye naxwaze Kurd jê fayde bibîne. Dewleta Tirkiye ne mümkün e demokrasiyê pêk bîne çünkü rêveberiya îro al ser hukm wê demê tune dibe. Rêveberîkî çawa dikare gora xwe bikole? Vaya ji bo me jî wisa ye. Yani em jî fêrî demokrasiyê nebûne. Yani em hewl didin îspat bikin ku li cem me Kurda jî demokrasî pêk nayê. Ne mantıqa me têrê dike, ne rewşa me, ne şert û mercê me têra demokrasiyê nake û em tu car jî bawekî demokratîk nejiyane, me tu saziyekî xwe jî bawekî demokratîk bi rêve nebiriye û em kesî nexapîne. Tiştekî wisa tune ye. Nesla nû yani zarokên me ê 5 sal pişra wê mîna me bin. Wê xema kî be me îro çi biryar girtiye? Ya ji ber vê yekê tu biryar bigirî bikevî ser rêya demokratîk bûnê jî nesla 10 salê din, nesla 20 salê din wê cureyekê din ya jiyanê bînin bixin nava xwe ew ê pêk bînin. Kes got nademe. Ji ber vê yekê neheqiye yani însana heftê heşê salî îro biryara siberojê bidin. Qedera ciwanên sibê diyar bikin. Ne rast e. Ne rast e. Ya vaya otomatik e. Nesla nû qedera xwe bi xwe diyar dike heva nû. Em biçin Tirkiye mesela Kılıçdaroğlu heftê salî, heftê du salî, heftê û çend salî ye belkî heftê û nehê jî nizanim ji qasî ye.
78 hatiye weke qayyum AKP dixwaze di nava CHP de cih bigire, CHP peremperçe kir. Ji bo me Kurda xêr û yani fayda wî heye, zerarê wî heye nemîhim, em behsa vê nakin. Lê ez dibêj rewşê nîşanê we didim. Yani Kılıçdaroğlu bu alet di destê hikûmeta Türkiye'de. Hat bikaranîn. Janha çi bû? Bi qasî sed wekîlên CHP'yî ê ku niha kar dikin di meclîsa de ne îstifa kirin. Tevlî Partiya Nû ya Özgür Özel bûn. İja îro em pê hesiya bi qasî 264 parlamenterên berê yên CHP'yî jî îstifa kirine. Ev jî tiştekî nû ye. Di dîroka Tirkiyeyê de tiştekî nû ye. Yani 264 kes nekême. Di serdemên berê de di nava partiya gel a Komarî CHP'de parlamenterî kiribûne bi daxuyaniyekî hevpar îstifaya xwe ragihandin. Van parlamenterên berê diyar kirin ku ew ê piştgiriyê bidin Partiya Nû ya dibin Serokatiya Özgür Özel de di daxuyaniyê hevpar de bertekek tun nîşanê biryara betalkirina mutlaq ya Kongreya Asayiya 38 ya CHP hatê dayîn. Van kesan beyan kir ku ev biryar îradeya partiyê pêvajoyên demokratîk birîndar dike. Em nabin perçeyekî vê krîzê. Em behsa biryara edaleta AKP dikin. Ew biryara edaleta AKP ku Kılıçdaroğlu anî kir serokê nû ê CHP. Di daxuyanî de hate gotin ku prensîbên laikîtî, demokrasî, dewleta hukûqê û dewleta sosyal nirxên bingehînên komarê ne. Yani velhasıl hevan no vê derê jî bala we bikişîne CHP ku komara Tirkiye ava kiriye tim behsa demokrasiyê kirin, behsa demokratîk bûnê kirin, prensîbê wan ê nebe nabeye. AKP tim behsa demokrasiyê kiriye. Kî radibel Tirkiye behsa demokrasiyê dike ji xwe. Tekoşîna ev ê süper milliyetçî henin. Navê wan qet naxwazim bilêv bikim. Devlet Bahçeli jî hemî behsa demokratîk bûnê dikin. Em çima diçin bi tirkara em dikevin pêşbaziya demokratîk bûnê. Ya em ya derdê me cuda ye, dawa me cuda ye, dawekî me netewî heye, demokrasî dawekî nava dewletan de ye. Binerin hevan divê pêşî em ji xwe îcab nakin biryarê bidin, dünya alem zane em van tiştana ji Partiya Karkerên Kurdistanê fêr bûn ku her millet divê qedera xwe bi xwe tayin bike. Heqê Kurdan yê dewletbûnê heye. Heqê Kurda heye xwe bi xwe rêve bibin. Niha dewletbûn çi ye? Kurd dewleta xwe heqê wan heye. Ez nabêjim dikarin. Milletê Kurd dikare nikare meselekî dine. Hêz û quweta milletê Kurd heye tune meselekî dine. Ama divê maf hebe. Mafê milletê Kurd heye dewleta xwe ava bike. Tamam? Ev ya divê em bidin alîke. Em heqê Kurda bidine. Ama dikare nikare tiştekî dine. Wextê ku milletê Tirk baş be, medenî be, rêveberên dewleta Tirkiye lêborîn özür ji milletê Kurd bixwazin, merû dikare dewletek hevbeş ava bike. Vê yekî merû dikare qebûl bike, lê li ser bingeha wek heviyê. Yani heqê Tirka çi be ê Kurda jî hewa dewletek hevbeş merû dikare ava bike. Bi şertê ku sînor di nava Kurdan da tune be. Yani Kurdên Bakurî başûriyan ra, rojavayiyan ra bikaribin bikevin tekîliyê, meseleyên zimanê, ticarete, danûstandinê, ewlekariyê, istixbaratê. Divê em nava hev de tekîliyê de bin. Yani em nikarin bibin perçeyekî Tirkiye û Kurdê xwe yê Rojavayê Kurdistanê jî bihêlin derveyê sînor û bihêlin ser însafa Ereban. Yani ne mümkün em wan sînoran qebûl bikin. Wextê tu sînor qebûl nekî tê çi manê? Tê wê manê ku tu dikarî federasyonekî mezin ya rojhilata navîn ava bikî, sînoran bi temamî rakî, milletê Kurd dibe yek. Milletê Kurd bibe yek, zanîngehê wî, mektebê wî, zimanê wî, dîroka wî, müzeyên Kurdan, kütüpxaneyên Kurdan, her tiştê wan dibin yek. Pirtûka ku tu li Bakur derxî li başûr dikare were xwendin, tam berûva jî, wana hemî merû dikare nîqaş bike. Yani ez wextê ku aniha CHP dibînim, 264 wekîlên ku îstifa kirine, tevlî Partiya Nû bûne, dawa wan dewam demokrasiyê ye. Wê demê em çi dikin? Em ji van cîranên xwe re rêz û hurmetê digirin. Em dibêjin
bidomînin. Tekoşîna xwe ya ji bo demokrasiyê bidomînin. Rast e, hûn li ser rêyekê rastin. Kad vê demokrasiya we de em Kurd ji qas hene pêşî ji me re hûn îspat bikin. Yani hevalên me ên Kurd revebirên me divê zanibin ku pêdiviya CHP, pêdiviya Yeni Partî, pêdiviya AKP tuneye ku em biçin wana demokratîk bikin. Mêrkana ji xwe mücadeleya ji bo demokrasiyê didin. Binêr wê mêrkana son dixwin yani. Çima mesela partiya me PAK me alaqedar dike, dema ku dewleta İranê êrişê ser wan dike, şehîdê wan çêdibin, şehîdên me ne, dilê wan deşî, dilê me deşî. Çima? Çünkü em yek netewin. Niha Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê beyan kir, bi 4 dronan êrişî bargehên wan êl Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Di aynê demê de li navçeya Koyê ya Hewlêrê jî teqînekê çêbû. Partiya PAKê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku bi 4 dronan êrişî baregeha çem şarê ya artêşa Netewî ya Kurdistanê û baregeha PAK şarê ya partiya wan hatiye kirin. Dîmena êrişê jî belav kirine. Di dîmena daxuya dibe ku ji ber êrişî agir bi pûş û derdorê ketiye. Li Koyê jî teqînekê çêbû. Wekî din li Koyê kampa azadî heye. Endam û malbatên Partiya Demokratîk Kurdistana İranê, PDK İran li wê kampê dijîn. Êrişên li ser Başûrê Kurdistanê li ser rêxistin û partiyên Kurd ên li Başûrê Kurdistanê ne, lê rêxistinên rojhilatî ne di kampan da dibînin. Kampên weke Maxmûrê ne. Hem malbatê wan, zarokê wan dibînin. Kesî ku mecbûr mane derkevin ji İranê tên wê dirê dijîn. Lê dewleta İranê êrişê xwe li ser wan didomîne. Ahmed Hilali. Ahmed Hilali kurmancî dizane ji Qamişloyê ye. Yani lawê Qamişloyê ye. Mehel mi ye. Anha bi hikûmeta Şamê re dixebite. Ez wî camerê sûjbar nakim. Lê beriya niha jî bo an çeteyan re xebitiye. Bi dewleta Tirkiye re xebitiye. Mirovê dewleta Tirkiye li ser navê wan dixebite. Normal e. Em kesan sûjbar nakin. Em mantiqekî sûjbar dikin. Na ev kes hatiye Rojavayê Kurdistanê dibêje zanîngeha Rojava wê biguhere. Em navê diguherînin. Em zanîngehekê nû vê dikin. Bi vî şiklî nabe. Em navekî wisa lê bikin ku hemî milletan temsîl bike. Yani ew qasa zanîngeh hene li welatên Ereban, li Sûriyê, navên Erebî li wan e ve dengê xwe nekiriye ama li Rojavayê Kurdistanê navê Rojava li zanîngehê biye weya dixwaze biguherîne. Ê min gotina min jê re tune, gotina min ji me re heye ji ber ku ew normal li gorî karakterê xwe, li gorî mîsyona xwe hereket dike. Na ez rabim ji vî camîr re çi bêjim? Yani çi bêjim jê re? Ez bêjim neke. Na. Yani göreva wî, mîsyona wî, wezîfa wî ew e. Ku entegrasyonê pêk bîne, navê bajarên me biguherîne, navê gundê me biguherîne. Wezîfa wî, ya wezîfa wî ew e. Dewleta Tirkiye wezîfeyekî wisa daye wî. Ew ji berê ve nava wan kara daye. Êdî hûn dikarin bibêjin îstixbarata Tirkiye re dixebite, îstixbarata kîjan dewleta re dixebite ne mihîm e. Anha rayedarê dewleta xwe ye. Ji ber vê yekê Ahmed Hilali li ser vekirina deriyê Sînoriyê Nisêbînê Qamişloyê li ser guhertinên de pergala perwerdeyiyê de hin tişt gotine. Hatta beyanata wî ji Rûdawê re ye. Yani ji raya giştî re jî eşkere nekiriye. Ev camêr eşkere dike ku hikûmeta Sûriyê plan dike di demên pêşme de li Hesekê zanîngehekî veke. Ama nabêje zanîngehekî. Dibe zanîngehekî fermî. Yani te çi manê zanîngehê ku li Rojavayê Kurdistanê hene ne fermîne di çavê wan de. Yani zanîngehekî fermî veke. Dersa Kurdî jî wê bibe yek ji dersên bijarte. Weke zimanekî biyanî. Yani zarokên me ê Kurda diçin dersên Erebî, yani dibistan wê Erebî û İngilîzî be. Zarokên me wê biçin Erebî perwerde xwe bibînin. Li heftê de saatekî 2 saat êm bixwazin dikarin Kurdî ders bibînin. Yani heqaretekî ew qasa mezin tune ye. Ji ber vî ev mîsyona xwe tîne cî rêvebirên me ê Rojavayê Kurdistanê vê yekî nahemînin û nehemandine jî qebûl nakin. Di demên pêşme de li hember vê rewşê
ve serhildan çêbe. Yani ne mümkün çünkü. Vakti ku serhildan çê nebe. Vakti ku insanê me vê rewşê qebûl bikin, tiştekî ji destê me nayê. Merû nikare tiştekî bike. Milletekî wextê tiştekî nexwaze, tu nikarî tiştekî bikî. Divê millet bixwaze. Millet wextê serî bitewîne bibêje tamam, ji bo şer dernekeve, bila navê zanîngeha me jî biguherînin. Hatta bila zwarin zanîngehekî fermî ve bikin. Çünkü zanîngeha me a qaçax e. Her tiştê me Kurda qaçax e, zanîngehê me jî qaçax in. Tamam. Tamam. Bila biguherînin. Wextê ku qebûl bibe, problem tune ye. Milletê me eger qebûl kiribe, problem tune. Ama ana bi xasî ku em dibîsin, redkirin heye. Doh pêr jî min ji we re eşkere kir. Tiştê ku em dibihîsin ji Rojavayê Kurdistanê, redkirinekî pir ciddî heye. Entegrasyona bi Şamê re qebûl nakin. Yani entegrasyonekî bi vî şeklî qebûl nakin. Ya mutlak wekhevî, heqê qewmê Ereb çi be? Heqê Kurda jî ew, li Tirkî jî aynen bi vî şeklî. Heqê Tirka çi be? Ê Kurda jî ew. Kêm zêde na. Ya wekhevî, wekhevî. Yani wî rojê di beyanata Öcalan de jî behsa wekheviyê dike. Eşitlik, eşitlik, eşitlik. Eşitlik çi ye? Eşitlik behsa eşitlika takekesî şexsa nayê kirin. Behsa eşitlika, eşitlik yani wekhevî yani, wekheviya neteweyan. Milletê Kurd netewe, ê Tirk jî netewe, Ereb jî netewe, wekheviyan. Bû nebû herkes xwe re. Cihêbûn heqe ya, herkes cihê dibe, normal e. Merû li hev neke cihê dibe. Merû li hev zêdebûn me û cihê dibe. Weke malbatekî ya. Madem ki em malbatin, cihê dibin. Yani ew wê demê Kurd bê Tirk dibin, Tirk jî bê Kurd dibin. Mesela Tirkên Qibrîsê pir xweş dikarin bijîn bê Kurda. Yani Kurd tune jî dikarin bijîn. Mesela Kurdê me ê Rojhilatê Kurdistanê bê Tirkan jî dikarin bijîn. Problem tune yani. Tirk nebin jî dikarin bijîn. Eger Tirk wana rihet berdin, dikarin bijîn. Tirk me rihet berde, em dikarin bijîn. Em dikarin bê Tirka bijîn. Yani ev 30 yıl salê li Ewropayê em bê Tirkan dikarin bijîn yani. Me ispat kiriye. Mümkün e yani. Veya nayê manê ku em ji milletê Tirk re bêhurmetî dikin hevan no. Binêrin. Milletê Tirk weke hemî milletên rojhilata navîn, milletek bi rûmet e, rêz û hurmetê heq dike, milletê Kurd jî bi vî şeklî ye. Milletê Kurd ne di ser Tirkan re ye. Tu tiştekî Kurda ji Tirka mezintir tune ye. Tirk û Kurd wek hevin. Bi qasî hev mezin e. Bi qasî xwe xwedî heqin. Tu milletekî ne di ser milletê din re ye. Ji ber vî yekî em dibêjin. Yani em divê ji Tirka re hurmetê bikin, em wana nekin xizmetkarê xwe. Em wana nekin rêveberê xwe. Ez naxwazim Tirkekî xwe aciz bike ji Kastanbonê rabe were Heqariyê, were Diyarbekirê, were Mûşê, Batmanê Kurdan bi rêve bibe. Gunê ye ya? Ya tu Tirkekî çima tînî Bakurê Kurdistanê weke rêvebir, weke esker, weke polîs îcab nake ya? İcab nake em van ew qas cîranê xwe aciz bikin bînin bixin xizmeta xwe. Heqeten ya. Bilal mala xwe be, memleketê xwe be, bila bostan bajo. Yani ji ber ku îcab nake. Ême xortê me hene, keçê me hene, dikarin bibin walî, dikarin bibin qaymakam, dikarin civaka xwe bi rêve bibin. Yani ji ber vî yekî em ji cîranên xwe re spas dikin. Hewcedariya me bi hebûna wan tune ye. Çê bibe, sibê du sibe eger Ewropa êrişê me bike, li ser me bombe bibarîne, wê demê belkî em alîkarî ji cîranên xwe Tirkan bixwazin. Em ê bêjin were alîkariya me ji ber ku Swêd bi balafirê xwe êrişê me dike, Swîsre rabiye êrişê me dike, bankê me vala dike, wê demê em ê alîkarî ji cîranên xwe Tirkî bixwazin. Ya? Ama heta ku xelk êrişê me neke, pêdiviya me bi Tirkan tune ye. Em dixwazin bi tena serê xwe bijîn, xwe bi xwe rêve bibin. Têda demokrasî hebî ne mesele ye, ew meselê me navxwayîn e. Merû dikare paşê hel bike. Hevan no. İja ev
şandê hikûmeta Sûriyê çawa bahsa zanîngeha Rojava dike, doh çû deriyê Nisêbîn Qamişlo Ehmed Hilalî jî di nava wê şandê de bû. Hilalî li gel revebirê deriyê Simalkayê derdorê geriyan ji xwe re deriyê Sînor e. Mesela deriyê Sînor ê nava Kurda Arab qirarê didin, Tirk qirarê didin. Yani nabe bê mantıqiye merûn karin û çi pêşkêş bike heqeten ya ji qehra yani. Mesela li ser plansaziya Wezareta Xwendina Bilind ya ji bo bajarê Hesekê yan jî parêzgeha Hesekê Ehmed Hilalî ev agahî dane wê li Hesekê zanîngeheke fermî were avakirin. Navê zanîngeha Rojava jî ew ê biguherînin. Li ser guhertina navê zanîngehê got wê navekî guncaw jê re were pesendkirin ku nasnameya niştimanî ya giştî ya hemû xelkê parêzgeha Hesekê nîşan bide. Da zanîn zimanê sereke yên perwerdeyî wê li zanîngehê wekî berê be yanî wekî Erebî be û İngilîzî be. Lê dersa Kurdî wê hebe yani zimanê perwerdeyî ne Kurdî ye tenê dersa Kurdî heye. Li ser bernameya xwendinê ya ji polên yek heta 12 jî agahiyên nû parvekirin. Zimanê fermî yê perwerdeyî Erebî ye lê dersa Kurdî heye. Halbuki beriya niha ji me re hatibû gotin mamosteyên Şamê tune ne têrê nakin sala pêşiya me perwerdeyî wê bi temamî Kurdî be. Eger perwerdeyiya Rojavayê Kurdistanê ne Kurdî be hevanno em têk çûne. Bala xwe bidinê kî çi dibêje bila bibêje. Ji bo me ya esas zimanê perwerdeyiyê ye. Li Bakurê Kurdistanê jî di encama pêvajoyê de li Rojava eger em nikaribin bi Kurdî perwerdeyî bibînin yani dibistanê me ne Kurdî bin, mamosteyê me ne Kurd bin, ne Kurdî axîf bin, em dibin dagirkeriyê de ne. Ev îspata wî ye. Yani milletekî cuda hatiye destaniye ser coğrafya te, zarokê te bi Erebî, bi Tirkî asîmîle dike, pêşeroja te, siberoja te tune dike. Çünkü zarok wextê ku mesela îspata wî çi ye? Aniha piraniya hevalên me bi Tirkî de axifin ne? Bi Tirkî weşanê dikin. Rojname, televizyon, YouTube her tişkirine Tirkî veya 10 salê din zêdetir dibe. Çünkü Xwedê ji wan razî be. Her roj temaşevanên wan zêde dibe. Çi dibe? Temaşevanên wan jî Kurd in. Hemî bi xwe vegirê didin. Herkes dibe Tirk. Yani bi axaftina bi Tirkî, bi xizmeta bi zimanê Tirkî tu hêjmara însanên ku dibin Tirk zêdetir dikî. Lê ji vîya re firên lazim e. Vegerek lazim e. Tu dibe pergala ku însana asîmîle dike, tune dike dibe tu wî firên bikî. Bi şiklekî. Ew çi ye? Perwerdeyî ye. Li Rojavayê Kurdistanê 14 salan me ceriband. Çêbû. Zarokên me Kurdî perwerde bûn. Baş e. Qet nebe 4-5 keçî xortê me hene di televizyonan de dikarin bixebitin. Eger ew perwerdeyî tune ba ew jî nikarîbû. Nikarî 4 insana bibînî ji bo televizyonê de bixebite. Na. Bi xêra perwerdeyiya li Rojavayê Kurdistanê û li Maxmûrê aniha em dikarin 4 insana peyda bikin hinekî rojnameyê me wergerînin yan jî ji Tirkî wergerîne Kurdî ji ber ku hemî çavkaniyê me Tirkî ne. Maşallah. Ya. Ez ji we re bêjim Maxmûr û Rojava nebiya ev gencê me ê perwerdeyî dîtine yek rojnameyekî bi Kurdî dernediket. Tüm malperekî me wê kanala wî ya beşa Kurdî tune biya. Zehmet e ha. Ji ev Ehmed Hilalî wezîfa xwetîne cî qet tu gotinekî min jê re tune ye. Heqê min tune heqaret lê bikim. Heqê min tune heqaret li colanî jî bikim. Na bi Xwedê heqê min tune ye. Û nakim jî. Colanî bi tevê mirovên xwe ve wezîfa xwe dikin.
Amerika'ya vazife daye wan, İngiltere vazife daye wan, Türkan vazife daye wan. Hemî bi hevra şîrîgin nava hevkariye dane. Şxora karê xwe dimeşînin. Dewletekî birêve dibin. Doh çete bûn erê, îro ji xwe re dewleta xwe birêve dibin. Çünkü zanîn diplomasî bikin, zanîn tifaqê bikin, zanîn bi hevra bidin bistînin. Yani ew qas ji aliyê îdeolojîk ve ji Amerîkayê dûrin jî rojekî derneketine negotine ya El-Qaide ne vana ya. Colanî El-Qaide ya. Colanî û hevalê xwe filan bêvan hemî bi Amerîkyan re dan û stendin. Ha hûn ê bibêjin ya ji berê ve mirovê wan bû. Ji berê ve ajanê wan bû. Ya erê. Ama dîsa jî zanin bidin bistînin. Yani ji me baştir zanin. Ême Amerîka bi hezaran kilometre ji me dûr e. Em ji Amerîkayê re didin xebera. Em ji İsraîlê re didin xebera. Ya çîşê me bi İsraîlê bu Amerîkayê ketiye mesela. Ya ême dagirkerê me têra xwe hene. Hedef kivşê ye. Tirkiye heye, İran heye, Suriye heye. Ya hedefê me hene, em hedefê xwe cî da dihêlin, em dibêjin nizanim İsraîl habiye, Mossad habiye. Ya çi zirara Mossadê ji min re heye? Çi zirara İsraîlê min re heye? Çi qas xerab dibe bila xerab be îşê min pê neketiye. Yani îşê min bi wan neketiye ya. Yani Mossad nehatiye Amedê dagir nekiriye û zarokekî Kurda jî nexistiye bin Erebê yani. Binê Ereba xwe de jî nepelixandiye. Mossad nehatiye çiya û baniyê Kurdistanê bombe nekiriye bi dronên xwe. Metina, Zap, Gare bombe nekiriye. Gazayê cehrî navitiye ser çiyayê me. Heş bajarê me hin neweşand bi tang û topan. İsraîl nekir vana yani. Ê kirine jî lêborî naxwazin. Ama ê kirine jî em bi wan re didin distînin, xweş beşin. Gotinên birêz û sayîn ji devê me kêm nabe maşallah. Yani em jî ecêbin. Ji ber vê yekê Ehmed Hilalî û Colanî û Ehmed Elşara û evê din Esad Şeybanî û wana ji xwe re karê xwe dikin yani. Em çima tabiî wan dibin? Em çima tevlî wan dibin ya? Em çima nabêjin arkadaş mala we ava hûn Şamê bin problem tune ye. Em li Rojavane. Pêdiviya me çêbû em dikarin hevkarî bikin ama hûn ji xwe re em ji xwe re. Em şer naxwazin, em jî şer naxwazin. Wextê ku em heqê xwe dixwazin nayê wê manê em mecbûrin şer bikin, em mehkûmê şerin na. Tu dikarî bêjî ez heqê xwe jî dixwazim, şer jî nakim. Yani insanekî were bikeve mala mirovan destayne ser jin û zarokê mirovan odê mirovan îşgal bike, mala mirovan îşgal bike. Tu nikarî bêjî ya ez ji bo şer dernekeve ez ê serî dayînim ji were. Ji bo şer dernekeve ez destûr bidim ku hûn mala me bijîn. Tiştekî wisa dibe? Tu ji wan re bibêjî ez şer jî naxwazim ama hûn ji vê malê divê derkevin yani. Hûn ji vê malê derkevin ama ez şer jî naxwazim yani. Ha wextê hûn dikujin bikujin ez yani herkes dimre rojekî yani. Herkes dimre. Yani em hemî insanên ku di vî şerê de em nehatine kuştin 10 salê de em tunene, 20 salê de em tunene yani. Em her dimirin ama netewa Kurd dikarî bû li ser piya bimîne. Ferd, şexs tim dimirin yên nû tên şûnê, zarokê me, ewladê me tên şûnê lê neteweyekî wextê mir tiştekî nayê şûnê. Ji ber vê yekê mirina şexsan û ferdan a me yani xwe cî dixim navê ne mesele ye. Gişt em gişt. Mirina me giştekî xwezayî ye, normal e ama mirina neteweyekî kok diqelîne. Gerek ji bo neteweyekî nemire ferdên vê netewê dikarin mücadele bikin. Kirine jî 5 salan kirin. Êdî hûn cureyê tekoşînê diecîbînin, neacîbînin meseleyekî din e ama lehengiyekî bê hempa hate nîşandan. Ev lehengî
de ısrarkirina daxwaza mafta jî dikare bidome. Ne şerda. Şer wexta xwe temam kiriye. Herkes hemfikir e. Herkes hemfikir e. Êdî şer dikare xirab were bikaranîn ji dewleta alî dewleta Tirkiye ve ji alî dewletên din ve normal e. Şer tê bikaranîn dikeve xizmeta xelkê. Lê tu heqê xwe dikarî bixwazî. Her bixwaze. Qet ne mesele ye. Ji ber vê Ehmed Elşara ev camêrana tên navê zanîngeha Rojava diguherînin, navê gundên me bajarê me diguherînin çünkü wezîfa wan ew e. Ama insanê me ku destûr didin vê heqê wan tune destûr bidin. Yani tu nikarî destûr bidî. Tu Kurd bî eger tu destûr bidî navê zanîngeha Rojava biguhere wê demê dibe tu derkevî pêşberî adaleta Kurda. Nabe yani. Çünkü te destûr da ye. Hevan da Serokwezîrê Iraqê ew jî diçe Tirkiye beriya niha çûbû Amerîkayê hat vegeriya çû Tehranê hevdîtinê xwe pêkanî aniha jî tere Tirkiye Burhanettin Duran beyan kiriye serokê ragihandina Tirkiye dibêje Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî wê sibê biçe Tirkiye. Elî Zeydî wê li ser vexwendina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan biçe Tirkiye. Tekiliyên dualî ewlehî li ser masiyene di çarşoveya ziyaretê de wê hevdîtinên girîng werin kirin. Di hevdîtinan de tekilî navber her du welatan bi hemû aliyan ve werin nirxandin. Ewlehî, bazirganî, enerjî ve guhestin reveberiya avê mijarên serekê yên hevdîtinan e. Her wiha wê hevdîtinek jî li ser meselên siyasî yên herêmê. Li ser wan be jî. Tabii mesela Kurd yek ji mijarên serekê ye. Anha gelek tişt çêdibin. Bêçekirina rêxistinên li Iraqê anha de Rojavê de ye. Wekî din rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê hene. İhtimal heye ku ew li nava sînorên Iraqê bimînin. Ama li Kuderê bimînin, çawa bimînin. Ji ber ku dewleta Tirkiye vegera wana Tirkiye red dike. Min ez bixwe bawer nakim rêxistin komple vegere tiştekî wisa tune ye. Na. Lê dîsa jî mijarên ku li ser tê axaftin ew in. Yani ez hêviya xwe diparêzim. Yani ez bawer nakim rêxistina Partiya Karkerê Kurdistanê ez bawer nakim awayê rêxistinbûna xwe yani cûreyê xwe rêxistinkirina xwe bi dawî bike. Ez bawer nakim. Ne wisa ye. Aniha hêzek muhîm e tu însanekî vê hêza xwe naxwaze wenda bike. Ji xwe Öcalan tiştek ku Öcalan dike Öcalan çi ye? Hêza wî ya rêxistinkirî ye. Ne? Çawa dikare hêza xwe ya rêxistinkirî fesih bike, tune bike? Wê demê bi xwe tune dibe. Çünkü hêza wî tune be ew jî tune ye. Dewleta Tirkiye hêza wî wextê tune bike ew jî muxatab nagire. Çima muxatab bigire? Hêza wî tune ye. Dibe wekî herkesî. Ha wê demê tevgera Kurd Partiya Karkerê Kurdistanê wê hebûna xwe tim bidomîne. Rêxistinbûna xwe ew tim bidomîne. Dewleta Tirkiye çawa dixwaze ew mîna wan jî nekin. Ji ber vê yekê nakokî wê tim hebin wê tim bidomin. Ya xilas nabin. Donald Trump bi İranê re dibêje danûstandirên me dest pê kirine lê em naxwazin demekî zêde bidin İranê. Çima min nivîsiye Trump hat bêtesîrkirin ez ê behs bikim ji ber ku Donald Trump hê jî dibêje Tayyip Erdogan dostê min e çima em F-35 nadin Tirkiye. Hemî gotinî wî vala derketin. Kongrê biryar da ku F-35 nede Tirkiye û Türkiye neke şîrigê vê projeya F-35 biryarekî pir giring e. Yani mana wî ew e ku Donald Trump li Amerîkayê bêtesîr e. Hukmê wî tune ye. Herkes zane însanekî xurif ye. Çep û rastî wî kifş nabe. Gotinên vikû vala dike, gotinên berredayî dike. Di derheqê rojhilata navîn de jî, di derheqê Îranê de jî
Mesela du derketiye dibêje em ê giran li Îranê bixin, em ê serûbin bikin, tune bikin. Îro derketiye dibêje me diyalog daye dest pê kirin. Çima? Çünkü goyû kişandin. Li Amerîkayê hêza dewletê heye. Aqlê dewletê heye dikare goyê Trump bikişîne. Trump bê tesîrkirine. İşî tune bibêje Tayyip Erdoğan dostê min e û hevalê min e û nizam çikê min e. Tu qîmeta Tayyip Erdoğan li Amerîkayê tune ye. Li cem Amerîkiyan. Anha hemî insan sebir dikin ku Donald Trump wexta wî here were peynekî lê xin bişînin. Serokê Amerîkayê Donald Trump beyan kir ku ew bi Îranê re di nava danûstandinên Kurdan e. Trump her wiha hişyarî da eger ev danûstandin têk biçin ew ê bi operasyoneke leşkerî ya berfireh vegerin. Donald Trump di kanala İsrailê de axivî diyar kir ku li ser daxwaza welatên navbenkar wan biryar daye ku êrişên xwe li dijî Îranê rawestînin derfetekî nû bidin danûstandinan. Dibêje welatên navbenkar ji min xwestin ku ez operasyona askerî nekim, ez bawerim Îranî jî dixwazin bigihêjin peymanekî, em demekî zêde nadin van danûstandinan. Donald Trump her wiha beyan kir ku ew demekî zêde naxwazin dirêj bikin. Yani danûstandin bencam bûne bûne nebûne wê dîsa şer bikeve dewrê. Eger danûstandin bi ser nekevin ew ji bo gavekê leşkerî ya bihêz amade ne. Em ne di nava danûstandinan de ne. Li din Wezareta Karê Derve ya Îranê îro beyan kir ku ew niha bi Amerîkiyan re di nava danûstandina da ninin. Ecêb e. Mesela berdevkê Wezareta Karê Derve ya Îranê İsmail Beqayî di konferansa xwe ya rojnamegeriyê de ev beyan kiriye. Dibêje dibe ku navbenkar peymanên aliyê Amerîkayê di derbarê pêşketinên niha ên heremî de bigînin me. Lê niha em bi Amerîkiyan re mijûlî tu danûstandina ninin. Ew gotegotên ku dibêjin Îranê daxwaza danûstandinan kiriye, yani daxwaza diyalogê kiriye, temamî derewin. Dibêje aliyên beramber, yani Amerîka canan bi zanebûn van alûziyan belav dike. Van gotegotan, van derewan bi zanebûn belav dike. Di destpêka vê mehê de piştî ku hewldanên dîplomatîk ji ber pirsgirêka tengava Hurmuzê bi ser neketin, aloziyên di navbera Îran û Amerîkayê de ji nû ve dest pê kirin. Di navbera her du aliyan de 13 rojan êriş û bombebaran çêbûn. Ji berbanga roja şemiyê ve ev êriş hatin rawestandin. Beqayî bi tundî rexne li Amerîkayê girtin û anî ziman ku rêkeftina Washingtonê yên di van salên dawiyê de yani ev helwesta Amerîkayê dişibe helwesta çeteyan. Helwesta mafyayan. Yani heta ku ev cureyê mafyawariyê Amerîkayê bidome em nikarin pêvajûyekê mayînde ya diyalogê bidin dest pê kirin yan jî bidomînin. Dengava Hurmuzê wê girtî bimîne. Îranê diyar kir ku divê kontrola revebirina tengava Hurmuzê û wergirtina pereyên xizmetguzariyan di destê wê de bimîne. Di çend rojên borî de spayê paseran ya Îranê rê li ber çend keştiyan girtibû. Roja duşemê jî rê li ber 6 keştiyên ku hewl didan di deryayê re derbas bibin di wê korîdorê re rê li wan girtibû. Beqayî teqez kir ku di tekîliya Washingtonê de di navbera Tehran û Omanê de yani divê diyaloga me tune ya. Divê navberê de hevaleke şiyar kirime dibêje nebêje Hurmuz, bibêje Hurmuz. Yani bi he. Tengava Hurmuzê bi hê tê. Hurmuz. Ne heye. Min heta niha digot he. Ji min we Hurmuz e. Min şaş fehm kiriye. Niha Donald Trump çima bêtesîr bûye ji we re bêjim dibêje Tayyip Erdoğan dostê min e, artêşekê mezin ya Tirkiye heye, Tirkiye hevpeymanekê me mezin e. Donald Trump li ser dirêjketina Serokwezîrê li ser dij derketina Serokwezîrê İsrailê Benyamin Netanyahu ya ji bo firatina balafirên şeriyên F-35 ya Tirkiye axivî. Yani dibêje tu heqê Benyamin Netanyahu tuneye ji me re bibêje tu F-35 difroşî kîjan welatî yan jî nafroşî kîjan welatî. Türk erê dema ji Washingtonê ber bi Michiganê ve diçû Donald Trump
De balafirê de bersiv da pirsên rojnamegeran. Trump rojnamegerekî pirsiye di derketina Netanyahu ya li hemer firotina balafirên şer ên F-35 ji bo Tirkiye. Tu çawa dibînî? Donald Trump dibêje Tayyip Erdoğan dostê min e ya. Türkiye ji bo min hevpeymanekî, hevkarekî gelekî baş e. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dostê min e. Tu kes nikare ji min re bibêje ka em çi difroşin kîjan welatî. Çima dibe artêşekî wanê gelekî mezin heye. Trump dibêje pirsgirêkên di navbera Tirkiye û İsraîlê de jaliyê her kesî ve dibe ji xwe tê zanîn. Qala ziyareta xwe yê Enqerê jî kir, destnîşan kir ku ew ziyaret gelekî baş derbasî ye. Tirkiye welatekî pir baş e, gelekî bihêz e, artêşekî wanê muhteşem heye. Artêşekî gelekî mezin bihêz e, gelekî kelûpelê wanê pir baş hene. Îdiye nizanim hevan vaya henekê xwe bi Tirkiye dike. Yani Tirkiye'de dîroka xwe de bawekî ew qas amedekarî tu serokekî cîhanî pêşwazî nekiribû. Donald Trump pir muhteşem pêşwazî kir yani. Teatral, bi hespan û bi her tiştî û yani hinek kes bi wan kenyan jî ew qas serokên cîhanî hatin Tirkiye di dema civîna NATO'yê de tenê ev pêşwazî ji bo Donald Trump bû. Herkes dizane ku Tirkiye dixwest navbera xwe û Amerîkayê baş bike, bibe şerîkê projeya F-35. Lê dîsa jî Kongreya Amerîkayê got na. Donald Trump anha mehçûb maye. Li hember Tayyip Erdoğan, li hember pêşwaziya wana ew qasa bilind, mezin. Ji ber vê mehçûbiyeta xwe dibêje Tayyip dostê min e, Tirkiye mezin e û nizam çi. Yani Tayyip anha dibêje dilê xwe de Tayyip dibêje Donald Trump sextekar e yan jî bêtesîr e. Hakikaten bêtesîr e. Amerika biya xwe dike, biya Trump nake. İja mesela dibêje pirsgirêka Tirkiye û İsraîlê jalî her kesî ve tê zanîn. Hakikaten hevano we rojekî ji xwe pirsiye pirsgirêka di navbera İsraîl û Tirkiye'de çi ye? Li ser çi li hev nakin mesela? Hûn ê bêjin Filîstînî? Na. Türkiye ji bo Filîstînyan menfaetên xwe nake qurban. Ji bîr kin Filîstînyan. Tu Filîstîniyekî, milletê Filîstînê di çavê dewleta Tirkiye'de pere nake. Ji bo xatirê Filîstîniya xwe nake qurban. Vaya sedî sede. Tiştekî din heye. Tiştekî din heye. Plan û projeyên demdirêj ê Rojhilata Navîn hene, menfaetên Kurdan hene têda, coğrafyayekî nû saz dibe, İsraîl alîgirê vê coğrafyaya nû ye, dewleta Tirkiye li dij derdikeve. û di navenda wê de jî Kurd û Kurdistan heye. Yek ji wan nûmuneyan İran e. İran perçe dibe, Kurdistan de jê derdikeve. Paşê jî İsraîl gav bi gav herema xwe berfireh dike. Eleqayê bi Filîstînyan tune ye. Yani komkujiya li Filîstînyan ji xwe dünya alem şerbezar dike. Ew meseleyekî din e, derbas bû çû. Yani anha li Gazê jî rêvebiriyekê nû ya Filîstînyan tê hilbijartin. Milletê Filîstînê wê bigêje xwedî statûyekî problem namîne. Ama İsraîl berfirehbûna xwe wê bidomîne wê bibe yek ji welatên serekî ê Rojhilata Navîn. Heta Tirkiye dibe welatê serekî, welatê hegemon ê Rojhilata Navîn bila İsraîl bibe. Ji xwe İsraîl dibe yani em bibêjin jî nebibêjin jî İsraîl dibe cendirmê Rojhilata Navîn. Tu li dij derkevî jî ew dibe. Çünkü camêrana, canikana vê dünyayê da hevano ji bo ku bigêjin vê astê pir qurbanî dan. Pir cehd kirin, mücadele kirin. Hûn zanin anha dewlemendên herî mezin ê cîhanê, cihûn e. İsraîlî ne. Hûn zanin di vê dünyayê da
milleti ku herî zêde qurbanî daye, hatiye kuştin, qetil biye, cihûne. Vê dünyayê de milletê herî zêde piçûk hatiye xistin. Herkesî henekê xwe bi wan kiriye. Herkesî ew sürgûn kirine. Ew firûnan da şewitandine. Ji İspanya bigire heta Almanya, her derê Ewropayê. Kar li wan hat qedexe kirin. Kar. Nikare kar bike, nikare pere qezençke. Rênjberî li wan hate qedexe kirin. Ji ber vê yekê mecbûr man werin bajaran, li bajaran bi qaçaxî pere didan hevûdû, deyn sistema bankê wan ava kir. Ji ber vê yekê dewlemend bûn. Di Xristiyanîzmê de faiz heram bû. Di İslamê de faiz heram bû. Cûhiyan sistema faizê xizna va dünyayê. Cûhû dewlemendên herî mezinê cîhanê ne anha. Mağdûrê herî mezin. Anha li rojata navîn jî li welatê xwe yê esasî Kenan dewletekî ava kirine. Tu dewleta wan nas dikî, nas nakî ji xwe fikretê jî napirse. Anha peymana İbrahîmî de welatên Ereb hêdî dest pê kirine hemî İsraîlê nas dikin, meşrû dibînin. Tu weke Kurdê bêdewlet, tu İsraîlê meşrû bibînî çi, nebînî çi. Yek şansekî li pêşiya te heye. Qedera xwe bi İsraîlê re wextê tu bikî yek, İsraîl pêş keve, tu pêra pêş dikevî. Mîna trenekî ye. Trena wî diçe hedefa xwe. Tu lê sawar bûyî, tu jî pêra diçî. Tu sar nebûyî, ew tren ji xwe diçe. İsraîl wê were heta Rojavayê Kurdistanê jî. Tu muhaqqaq pêra muhetab dibî. Tu muhetab nebî, 10 salê din, 20 salê din, ewladên te pêra muhetab dibin. Nesla nû ew ê pêra bikeve tifaqê. Vaya mecbûrî ye. Tu jî hez kî, jî hez nekî. Yani ez di wê qenaatê de me. Pereyê kevin ê Sûriyê aniha dî nayê qebûl kirin. Yê nû jî peyda nabe. Wê çawa be hevalno? Banka Navendiya Sûriyê dohra gihand ku heta siyê tîrmehê, yani sibêne du sibe, danûstandin bi pereyê kevin êdî bi dawî dibe. Pereyên nû jî li bazaran êdî peyda nabe. Anha li gelek bajarên cuda ê Sûriyê êdî pereyê kevin nayê qebûl kirin. Tu çî kîjan dikanî pereyê kevin qebûl nake. Perê nû jî tune, ja millet mağdûr biye. Millet net dikare tiştekî bikire, net dikare tiştekî bifroşe. Wê çawa be? Pergal şaşe. Normal tu pêvajiyekî dî dest pê kirin, tu dibêjî di nava 6 mehên pêş me de perê kevin bînin, perê nû bila dikandar bidewe. Yan jî postaxane bidewe. Îjan hal hesekî tenê yek deverekî heye pere diguherîne. Mesela normal icap nake tu biçî bankê perê kevin bidî ê nû bigirî. Yani tu dikarî normal danûstandina xwe, kirin û firotina xwe li ser perê kevin bidomînî, ama dikandar perê teze bide te. Yan jî banka perê teze bide te. Velhasıl anha ew problem heye. Hevan no. Yani hevalên alîgirên entegrasyona bi Ereban û bi Tirkara. Kanala me ji were vekiriye. Hevalên ku bixwazin kerem kin werin vê derê de heta dawî bersiv bidin pirsên hevalên me, pirsên milletê me, çima mirov bi Tirkan re entegre be yan jî bi revebirên Şamê van çeteyên Şamê re entegre be, çima baş e, çima ji bo menfaetê Kurdan e veya hûn dikarin îqna bikin. Yani eger hûn bixwazin hûn dikarin milletê me îqna bikin. Yani kanala me ji were vekiriye. Lê wextê ku hûn hêz û quweta we tune be hûn îqna bikin, veya heyf e. Yani wextê ku mirov tiştekî de îqna nebû be, mirov nakeve ser wê reyê. Mesela ez îqna nebûme. Ez îqna bûme ku bi Tirkan re dewletekî hevbeş em dikarin ava bikin. Lê sistemekî federatîf, kantonal, sistemekî xweser dibe ji bo her du milletan hebe. Her du millet cuda cuda ji ber ku nirxên me, qîmetê me ji hev cudatir in. Şînê me, şahiyê me ji hev cudatir in. Yani ne em ne mecbûrin tev li hev jî bikin.
بلا او ji müzika me fayda bibînin, em ji müzika me fayda bibînin ser çava. Tamam. Lê herkes ji xwe re. Bi Ereban re jî bi vî şeklî ye. Yani em nikarin. Em ne mecburin yani ya Şamê qebul bikin. Mijara me îro serviya bu hevano. Ez xatir ji we bixwazim. Hûn here bin. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Madem û hatine ka bibin abone wisa biçin. Hevalê nebûne abone hema tiliya xwe lêxin bibin abone. Vê kanalê mezin bikin. Taxî û selametiye we dixwazim. Sibêne du spêka kişar oramar mîvanê min e. Em hinek behsa Îranê û Rojhilatê Kurdistanê bikin. Kal wê derê rêxistinên Kurdan li xwe çawa bi rêk û pêkirine. Em çawa dikarin di ser vê meselê de warin. Yani bi ser bikevin. Lê ez zanim li vû tevgerekî nava Kurda da heye. Ji bo yî hêviya min heye. Yani Kurdan pergala entegrasyonê qebûl nekiriye. Ez wisa dibihîsim. İqna nebûne yani. İqna nebûne. Yani insanê ku bikaribin îqna bikin jî tune ne. İnsanê ku ser entegrasyonê dixwazin meriya îqna bikin, tenê hêrs dibin. Tenê sûjbar dikin. Ya çima sûjdbar dikî, çima hêrs dibî. Min îqna ke bi başî. Xatirê we silav rêz.